Bi xeml û rewş û şêrîn û xweş û bi xweş awaz û letîf û naz e û wek xezîneya zimanê kurdî. Wekî hûn jî zanin îro roja zimanê dayikê ye. Ez roja zimanê dayikê li hemû gelê kurd û piştre li hemû cîhanê pîroz dikim. Û ez dixwazim û ji ber wê yekê çend tiştan bînim ziman wekî hozanê nemir û aram Tîkran ew jî dibêje ku xweş awaz û letîf û naz e zimanê kurdî. Îro em bi zimanê xwe tên naskirin, em bi zimanê kurdî, em gelê kurd bi zimanê kurdî têne naskirin. Ji ber wê yekê hewce ye ku û zarokên me, xortên me, cîvan û keçên me hemû em yanê bi tevayî em li ser zimanê kurdî xebat bikin, em hînî zimanê kurdî bibin.